Bi navê qedayê Dilûvanê Dilûvîn gelê heval û hogirên hêja ji wecîzeyên Risaleyê Nûr em gihîştine gotina bîst û yekan. Belê wecîzenin gotinên kurt in lê gelek watedar in gelê hevalan. Çûka temenê yanî çûka emrê jî wekî birûskê derbas dibe. Hindik ma ku te di hêlîna gorê de bide hêkirin. Ümîr ku şûda şimşekî bî geçmekte olup, seni kabir yuvasında hemen hemen neredeyse yumurtlamak üzeredir. Ez ji niha ve dibînim ku min di demek nêzik de kefenê xwe li xwe kir, ez siwarê darbestê bûm û min ji heval û hogiran xatir xwest. Hey mala min hey. Şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. Sermaye ya temen pır hindike, karın peyvist gelekin. Ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Kesekî mêvan dilê xwe bi tiştekî ku bi xwe re nanîbe girê nade. Misafir olan kimse beraberce getiremediği bir şeye kalbini bağlamaz. Ger tu dost û yar dixwazî xweda bes e. Belê ku ew yar be her tişt yar e. Dost istersen Allah yeter. Evet o dost ise her şey dosttur. Xweda alîkarê we tevan be û me ji wan kesên ku ji wan gotinan sûd û fayde girtine ji wan bigerîne înşallah. Emanetê Xweda bin, bimînin di xêr û xweşî.